دم باش تماشەوانên هێژە ez Cihan Zekeriya me programa Vî kesî binase. Kesaretiya me îro bi navê Mîr Miqdad Midhet Bedirxan. Gelo hûn dizanin kê yekem rojnameya Kurdî derxistiye? Gelo hûn dizanin Mîr Miqdad Midhet Bedirxan kiye? Mîr Miqdad Midhet Bedirxan ew li sala 1858 ji dayîk bûye. Ew kurê Bedirxan Paşa Botaniye. Ew li dûrî welat ji dayîk bû. Lê li sala 1891 vedgera Stenbolê û li dibistana eskeriya Iskedar xwendina xwe temam dike. û piştre li dibistana Galatasaray diqedîne xwendina xwe. Tev birayê xwe Emîn Elî Bedirxan li 22 Nîsanê li sala 1898 de li Qahîra Rojnameya Kurdistan derdixîne. Got yekem jimare bû û herwiha jî pênc jimareyên din çap dike. û piştre tev bira û dostên xwe hewl dide serhildanekê damezrîne. Lê Osmanî bi wan dihesin û têne girtin. Ew li sala 1906 û ji ber wan xebatan Osmanî ewî nefî dikin. Lê piştî şoreşa Con Tirkan ew vedgere Stenbolê û li sala 1910 Cimîya Neşra Mecrifiya Kurdî da dimezrîne. û herwiha jî dibêjin got demekê bûye muteserrifê bajarê Dêrsim. Ew li sala 1915 wefat dike û bêgo xewnên wî mezin bi cih werin çavê xwe ji dinyayê digire. Ew rêwiyê azadiya welatê xwe bû û yekek bû ji bavkên netewexwaziya Kurdî bû. Em bejna xwe jê re diçimînin. Bînerên hêja ji bo berdewamiya me bişopînin û bipijrînin.